Yey bana, ay balam, ay balam, kurban olayım. O balası, o Güldes yavrusu, Rüstem yavrusu, üç kere size kurban olsun. Bugün burada bir Doğu Besi olarak evvel serzenişle başlamak istiyorum. Çocukları, nerede Ahmet Yesevi'nin dergahını açan o diğerleri? Nerede o politikacılar? Nerede bu büyüttükçe kendisi de büyüyecek. Pireler mesela. Maraya çerçeve. Bir jida hatta bir eğitim mesela ama bu demek gote ez ne perverli. Yani bu peyve perverde gerek canlı Maraya eğitim vermiş. Rehistin maraya tabii mesela peyve ramelo kardiye. Yani hani civan, civan kardiye. Maraya ramelo. Bir mesela peyve zeytin rahim kardiye. Ama hani gerev kardiye. Reva, manaya de kafre. Yani mesela bir hakikaten tabii siyasi mesela rehabat şey bu. Tabii aynı şey. Ama hani din manaya irade kardiye. Şin Ahmed Khani bikare ku îro em nizanin haya bir şey. Ji bo yekê divê em wekî xezîneyekê em bêjin zimanê wî, xosetiya wî ya ziman tiştên gelek hêja, prensîpê gelek girîngî darîne. Di warê ziman de jî tiştên bêjin Ahmed Khani ev çawa fîlozofekî mezin bûye, em bêjin bingeha ferhenga Kurdî daniye. Tekuşerekî dema xwe tekuşerekî zimanê Kurdî. Vê şopê bimeşe û helwesta xwe di warê parastin û pêşvebrina zimanê Kurdî de ew bike bi wê rûmeta ku Ahmedê Xanî Gelek spas ji bo gotinên xweşiyê mamoste Sami û ser ew kêjiyatiya nivîsandin Xanî û şiyarbûna şiyarbûna xelqan, şiyarbûna milletan. Êca bûnê de di vê ronîbûnê de heye. Îca.